Zimanê Kurdî zimanê geleke vek kêmayî tê pênasekirin lê belê niha Bakur nêzî 45 milyon Kurd hene. Kurdî dibe neyêne hesibandin. Zimanê Kurdî dibe bibe xwedî statû û perwerdeya wê dibe awayekî fermî bê dayîn. Ber vê tekoşînek hewce dike. Hêla gel ve divê bê daxwazkirin. Gel dibe ser zimanê xwe bisekine, zimanê Kurdî daxwaz bike. Yanî gelê me dibe hinek dî hişmend be, hêla ziman ve hişmend tew bigere. Zimanê xwe hemû qada de bîne bike nava civakê de. Pêr kar xebatê xwe pê zimanê Kurdî bimeşîne. Bi awayeke sîstematîk divê bê xwestin. Em ji wek qada ziman Kurdî ye hemû qada de tekoşina ziman dimeşînin. Wek daxuyanî, meş, awayê cûr bi cûr em berxwedana ziman dikin. Gel dibe piştevaniyê bide vê berxwedanê. Dibe ew jî awayeke xurt xwedî derketinê pêk bîne, zimanê xwe bixwaze. Zimanê xwe nexwaze bêje ez perwerdê digirim çi ziman be min re ne hewce ye zimanê dibe. Vê demê pirsgirêk derkeve. Yanî civak, gel, gelê Kurd dibe ser zimanê xwe hene êdî awayeke hişmend bisekine. Bike ferz bike ser ders desthilatdariyê pergal zaten naxwaze. Ê gel jî xwe bêdeng ke vê awayî de berxwedan nebe vê demê tişteke wisa pêk nayê. Kolejekî taybet ya bi navê TED demeke nêzîk de demeke boriyek nêzîk de awayeke êrîşkar zimanê Kurdî wek berpêkirinê êrîş lê hate kirin. Aliyê TED Kolejiyê ve em wana şermezar dikin. Bi rastî ciyek bîna Amedê dilê Kurdistanê tiştek tişke wiha pêk hat ewa ne tiştek biçûk bû. Ewa awayeke hişmend, hişmendiyeke qirêjane hate pêkanîn, zanistî hate pêkanîn, zarokê Kurd dane gotin, yek ziman parastin, jê re wek bin navê roja zimanê Tirkî de em pîroz dikin, bin navê vê de êrîşeke qirêj zimanê Kurdî hate kirin. Em vê qolejê awayeke tundî şermezar dikin, ewa hemû qada de jî me şermezar kir, ber vê me daxuyanî dan, ewa nayê pejirandin. Piştre ewane lêborîn xwestin, zêdanê êrîş zêde bûn, wek ewan hesibandi pêk nehat. Em ê bidine pejirandin, wisa gel qebûl nekir ev bûyere. Hêla zarokê Kurd ve roja zimanê Tirk hate pîrozkirin, awayeke êrîşa zimanê kêmaneyan ziman serî de ji zimanê Kurdî. Mijara wan zimanê Kurdî bû ber vê ev rojek wiha pêş de demê borî de net hate pîrozkirin, ne tiştek wiha nebû. Îsal tundiya ser ziman, êrîşa ser ziman hinek dî xurttir kirine. Em berxwedana qadê ziman çend bilind dibe, ew jî êrîşê xwe yê faşîzane bilind dikin. Em vê tundî şermezar dikin. Ev lijneya bona pêvajoya çareserî û civaka azad Meclisa Tirk de hatî avakirin. Ev lijne dibe karê xwe awayekî aştîxwaz pêk bîne. Çi aştî bê ziman, çi netew bê ziman nabin. Ber vê çi aştî ji bê ziman pêk nayê. Ewane awayeke sîstematîk dengê dayikê aştiyê mat kirin. Çend hevalê me yê parlamenter jî peyveke Kurdî bipeyvin ewane mîkrofonê wan digirin. Ewa jî êrîşeke. Vek êrîş belkî nexuye, dibe nexuye. Lê belê ewa jî êrîş e. Ev lijna hatî awakirin dibe awayekî terefnegir karê xwe pêk bîne. Çawan gelek bê ziman nabe, çi aştî jî bê ziman nabe. Ber vê dibe hine êdî hişmend tevbigere, hine êdî zanist tevbigere, ê her gel zimanê xwe tê nasandin. Em vê êrişa dayikê aştiyê hate kirin jî em şermezar dikin. Dibe her gel zimanê xwe bê pejirandin. Em kurd jî bê ziman bimine ne tev. Em vek kurd bê zimanê xwe hene.